Ez westiyam, westiyam li vê dûriyê westiyam. Bê kes, bê xwedan, her ez bi tenê mam. Me ji devwarê xwe berda, dilêm bû warê derda. Ketim li ber deriya, li ber destê nemerda. Ev dûriye mêrkûj e, dil ji xeman dihece. Roja min zû çû ava, li min tarî û hije. Kanî welatê min, hemî kes û dostê min, ji warê xwe dûr ketim, westiya axirî. Ma kanî welatê min, warê bav û kalê min, ji warê xwe dûr ketim, li rizî ax canê min. Karên dikên dayika min, girnê jîna xwişkên min, ji her kesî ez dûr ketim, westiya ax dilê min. Ka warê zaroktiyê, kenê li ber bêriyê, bêriya te dikim welato, westiyam ji vê dûriyê, westiyam ji vê dûriyê.